Belê, diçime Qamişlo Nafe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê mîvanê min e kek Nafe bi xêr hatî hûn îro şanda ENKS'ê PDKS'ê çûbûne serdana ofîsa me we vekirina ofîsa me ya nû pîroz kiribûn zor zor spas destê we sax be dixwazim vê bizanibim diyaloga di navbera we û PYD de gihîştiye ku derê çawa bi rê ve diçe? Spas ji te re û spas ji hemû temaşevanê Rûdaw re. Cardên pîrozbahiya ofîsa we dikin ya Rûdaw li bajarê Qamişlo. Gelekî spas. Kak Dilbixwîn diyaloga me birêve diçê îro roj me di şandê dî yê nû hilbijartin ji bo herin guftûgoa bi hevdû re bikin. Heft ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî û heft ji aliyê PYD û partiyên bi ser wê nava. Nêzîk înşallah wê ew jî dest pê bikin qonaxa dua wê dest bi diyalogê bikin. Aha ev tiştekî nû ye yanî we endamên şanda berê guhertin we endamne nû xistine nava şandên danûstandinan ev tiştekî normal bû yan jî ti sebebên din hebûn ji bo guhertina endamên we şandan? Na tişkî normal bû yê me yê destaya serokatiyê Heyat Riyasî man weke xwe di hevalê dî lê zêde bûn yê Encûmena Îçtîmanî Kurdî her wiha yê PYD jî ewa yê xwe çarê dî lê zêde kirin hinek hevalê xwe dan alîkî çar partiyê dî lê zêde kirine. Dikarim bizanibim kî ne hevalên we yên ku di nava şanda yanî Navê nû yên ku di çandê de cihê girtine yan jî tu naxwazî bêjî tu serbest î mişkile tune ji alî min ve. Eger tu hez kir min hez kir bizanibim kî ne. Belê belê em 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 belê em niha nebêjin hûn ê pê behsin. Baş e. Hevalê me Mamosta Tahir Sifûk û hevalê Belê. Belê. Û partiya dî ya Zeredeşt, hevalê me Zeredeşt, mamosta Zeredeşt baş a. Ew jî bû endam di danûstandinê di navbêna me û PYD de. Belê. Kek Nafeh tiştekî din, meselen hinek partiyên din hene li derveyî we ne, li derveyî rêveberiya xweser in jî. Meselen Partiya Pêşverû wek nimûne dibêjim. Sebeb çi ye ku ew jî di nav de cih nagirin? Meselen yek ji partiyên sereke li Rojavayê Kurdistanê eceb e ew di nav de bin wê hîn ne baştir be ji bo ku diyaloga di navbera we û PYD de xurttir pêş ve biçe ji ber ku ew jî xwediyê helwesteke erênî, pozîtîf in li ser van danûstandinan. Belê. Yê me li cem me pirsgirêk di nav me û pêşverû de, hevalê pêşverû de tune ne. Pirsgirêk di nav me û PYD'ê hebûn. Me xwest em wa pirsgirêka ewil çareser bikin, piştre ev partiyê din kengî xwestin werin tevlî va danûstandina bibin yê me li cem me ebeden kêşe nîne. Çi partiya pêşverû bê xeyrî pêşverû jî bê gava ku em û PYD ji wa kêşa xelas bûn, Ewa dî dimênê ji bo pêşerojê car dî rûniştinên çê bibin em karibin wa jî tevlî va danûstandina bikin. Dikarim bizanibim texmînen yanî li gor texmîna te kengî ew partiyên ku li derveyî vê proseyê ne wê bikaribin yan jî wê rê ji wan re were vekirin ji bo ku tevlî danûstandinan bibin yan jî hîn zû ye? Wellahî ev bê belkî hên zû e ji ber mijarê li pêşiya me yanî mewadî'ê li pêşiya me nuqatê ku çareser nebûne çi mesela îdarî bê û çi mesela leşkerî bê û her wiha îqtîsadî ev meselê hanê ku çareser bûn ew wî çaxê em karin va partiyê dî jî bibînin û werin tevlî danûstandan bi tema ev rexbeta wa ye wexta bixwazin werin tevlî va danûstandan bin ji ber mesîrê miletekî ya. Çê nabê partîkek tenê yan du partiyê tenê mesîrê miletekî biqerrênin. Em his dikin ku hemû partiyê kurdî di Sûriya de werin berpirs bin di ber pêşeroja Kurdistana Sûriya de û her wiha miletê kurd hundirûyê Kurdistanê de. Ya kek Nafa tiştekî din yanî tu astengî li pêşiya we hene ji bo ku ev danûstandin bi ser nekevin yan jî tu alî hene ku astengiyan derdixin? Wela heta niha baş birêve diçin. Em hez dikin û bi hêvî ne jî ku astengî çênebin. Car carna tesrîhatin yan meqalatin ji vir ji deradî derdikevin bes ne ew negihe wê asta ku bibine astengî li pêşiya danûstandina. Em bi hêvî ne ku miletê me jî şiyar bê ji va meselê Facebookê re û ji va meselê hinek ragihandinê xirab dijî vê yek helwêstiyê û yekrêziyê disekinin. Em hêvîne miletê me û hereka me xwe ser va tişta re bibînê, ji ber îro zerfek gelekî hestiyar e, heke em wek Kurd em nebine yek, bi rastî jî em ê tûşî tiştnê nebaş bibin, ji ber wilo em hemû hewl didin ku em karibin vê însiyatîfê bibine serî. Hîn hîn Amerîkî û Fransî di nava vê însiyatîfê yan jî di nava van diyalogan de aktîf in, rola wan hîn wek berê Germ û cidî ye. Belê ji xwe Amerîkî hazir dibin danûstandina de û Ferensî jî ji dûr dûr de piştevan in û û her wiha yanî piştevan in û û yanî helwêsta xwe jî diyar dikin û em bi yekrêziya Kurd re ne. Belê. Heta niha helwesta Mazlûm Kobanê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk weke berê helwesteke erênî ye ji bo ku her du alî nêzîkî hev bibin û yanî pêşerojeke baş ji bo Rojavayê Kurdistanê diyar bikin? Belê ew hîn jî berdewam in û çi pêşniyarên me hebin em digihênê de û ew jî digihênê aliyê dî û em spasiya wî dikin bi rastî gelek alîkar e û em em hêvîne berdewam bê heta ku ev însiyatîv cî bigirê û yekrêzî herê serî û miletê me jî dilşadîkek bikevê dilê wî nade. Baş e. Pirsa dawî ji te bikim, zemanê te zêde nebim, lê niha meseleyên ku hûn minaqişe dikin bi bi PYD'ê re meseleyên eskerî, aborî û îdarekirinê ne yan jî ji xeynî wê tişt ti meseleyê din hene? Ne, ev her sê te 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 gotin, bi ya siyasî me me helwêsta siyasî me munaqeşe kir, rûya siyasî me munaqeşe kir û me em gihane encamekî. Bes ev her sê xalê ku te gotin a niha ew li pêşiya me ne ku em wanê çareser bikin û înşallah bi dawî werin û yekrêziya miletê xwe em pîroz bikin. Pirsa siyasî li ser pirsên siyasî we li hev kir yanî? A belê, belê, belê. Gelekî spas Nafe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ji Qamîşlo mîvanê min bû.